Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gotinin İmam Ali radiyallahu anh. Murovi heri bi qawet ewe ku bikar ve bi nefsa xwe. Mirin ji bîrkirin ji zengirtina dile. Zaaf xûn hene ku wê xûnê ziman dirêje. Hazar car jî nihaqî li te were kirin, tu ti carî nihaqî li kesekî neke. Ji gotina rastiyê netirse. Xêrê te kiriye û tiştê ji te re hatiye gotin biveşêre. Yê ku ji jan, êş û afatên berê dersitan dibe baxtiyar û dilşad e. Êşa tu tiştî weka êş û kulê nezaniyê ne zehmet e. Hevalê herî baş ahlaqê xweş e. Xwemezin hesibandin ji aqilê kêm e. Hezrê zana ji zanebûna cahilan çêtir e. Ji bo bawermenda rojê sê kar hene. Hin caran îbadetê Rabbê xwe dike, hinek caran jî ji bo rizqê helal dixebite, hinek caran jî li kêfa xwe dinêre. Zaaf mirov hene ku ji rojîtiya wan tenê birçîbûn dikeve destê wan. Yê Resulê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem cara pêşî dibîne, ji heybeta wî dileriz e. Yê li cem wî hinek dimîne, dibe evîndarê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem. Ê dewreka wisa li ser mirovan were ku wê wextê Qur'an nivisandî tenê dimîne. Ji mislimaniyê jî nav dimîne. Wê wextê mizgeft xweş werne avakirin, lê ji aliyê îbadetê wêrane ne. Wê rojê yê mizgeftan din çêkirin, di rûyê erdê de xirabtirê mirovan e. Fitne ji wan derdikeve, sûç û xeta xwedparêze wan. Kî nexwaze bikeve wan fitna, wî berteref dikin. Kî li paş bimîne, wî dikişînin. Daxwaza me ew e ku Xwedê Teala me bibexşe.